Stîvan Dî Mistûra hinartiyê taybet ê Neteweyên Yekgirtî bo Sûriya ragihandiye, Ewa niha li Sûriya em çaverê dikeyn ku li Helebê şer bi dumahî bihêt, belê babetê cidî ew e ku take rêk bo çareseriya vê qeyranê gihiştina bi rêkeçareya aştiyê. Gotinên Dî Mistûra di demekî de ne Civata Giştî ya Neteweyên Yekgirtî bi piraniya dengan Proje biryarek pesend kir bo rawestandina şer û lêkdanan li Sûriya. Bi boçûna welatên endam li Netewên Yekgirtî, pêdiviya bi zorî kar bo şikandina dorpêçan û gihiştina harîkariyên mirovî bihête kirin bo deverên şerî. Demê sê rojaya kombûnên taybet bi Sûriya germ û gor bûyne û biryara Emrîka û Rûsya jî li ser heman pirs kom bibin û behsê Sûriya û biryara Netewên Yekgirtî bikin. Demê heftiyekî ya leşkerê Sûriya hêrişên berfireh bo ser bajêrê Helebê dest pê kirîne û heta niha 85 ji sedê ya wî bajêrî êxistiye bin kontrola xwe. Bi gotina berpirsên Sûriya jî bi tenê di demê rojekî de 1500 kes li deverên şerî li Helebê çûyne ji derve. Rêkxirawa Netewên Yekgirtî jî ragihand, bi sedan zelam û genc li demê xwerizgarkirinê li bajêrê Helebê bo deverên rizgarkirî hatine bêserûşînkirin. Li dîv dengûbasekê BBC leşkerê Rûsya di ragihandinekî de balav kiriye, nêzîkî 8000 kesan ku 3000 ji wan zarok in, şiyayne li Heleb derbas bibin. Belê nivîsîngeha mafên mirovî ya ser bi Netewên Yekgirtî dibêjît, belgeyên zor li ber dest dane ku roja pêncşembî piraniya wan zalam û gencên viyayîn li Helebê derbas bibin bo deverên rizgarkirî hatine bêserûşînkirin. Merem ji deverên rizgarkirî ew deverên e ku di destê leşkerê Sûriya de ne. Hevdem Netewên Yekgirtî dibêjît nêzîkî 100,000 kesan li Rojhilatê Heleb asê bûyne û metirsiya mirinê li ser jiyana wan heye. Ji layekê dî ve û di berdewamiya şer û aloziyên Sûriya de terorîstên DAIŞ şiyayîne pêşrewiyê bikin bi arasteyê bajêrê Tedmûr yê dîrokî li naverasta Sûriya ku heşt heyvan berî niha ji destê wan hatiye rizgarkirin. Ramî Ebdurrehman rêveberê nêrîngeha Sûriya bo mafên mirovî ragihandiye, çekdarên DAIŞ li çend rojên borî hêrişên xwe li nêzîk bajêrkê Tedmûr dest pê kirîne û pêşrewî kirîne. Amaje bi wê çendê jî kir, terorîstên DAIŞ mijîlbûna leşkerê Sûriya bi bajêrê Helebê ve bi delîve dîtiye bo hêrişkirinê li ser bajêrê Tedmûr yê dîrokî. Bi gotina Ramî Ebdurrehman, terorîstên DAIŞ bi kêmî 49 serbazên Sûriya kuştîne. Leşkerê Sûriya jî hêzeka zêdetir rewaney deverê kiriye bi merema hewldan bo kontrolkirina wan deverên li çend rojên borî ji dest dayîn.